Li ser kuştina Tahir Elçî neh sal derbas bûn. Lê ji bo wî edalet hê jî bi cî nehatiye. Di nehemîn salvegera bîranîna wî de wekî her carê bi sedan hevalên wî yê evûqat, serokên baroyên bajarên herêmê digel Serokê Yekîtiya Baroyê Tirkiyeyê ji ber avahiya edliyeyê dest bi meşê kirin heta ber Minara Çarling ku Tahir Elçî li ber lingê wê minarê hatibû kuştin. Elçî di 28 Mijdara 2015 an de piştî daxuyaniyek di nav pevçûna polîs û çekdarên PKK de mabû û di daxuyaniyê de jî daxwaz kiribû ku aştî pêk were û balê dabû ziyana şer ser mirov û şûnwarên dîrokî. Serokê nû yê Baroya Amedê, hevjîna Tahir Elçî Turkan Elçî ji bo Tahir Elçî daxuyaniyek dan û balê dan ser doza wî a ku bê encam mabû. Hêjayê bîrxistinê ku doza Tahir Elçî çar sal piştî kuştina wî dest pê kir û sê polês bi cezayê ku bi qezayê bûne sedema kuştina wî dihatin dadkirin, lê her sê jî di dawiya dozê de bê sûc hatin dîtin. Bîranîna nehemîn e. Me dixwest ku îro em li vê qada dîrokî em bêjin birêz Tahir Elçî kujerê te hat dîtin û hat cezakirin. Me dixwest em vê peyvê jê re bêjin lê mixabin faîlî wî kujerî wî hat beratkirin. Wellahî em pir hêrs in û em xemgîn in jî lê ev xemgîniya me û hêrsa me ji hêla têkoşîniya me de em bêjin jin têkoşîniya me çi ye? Ev bûyer temamî kifş bibe û ew kujer û ê ku li pişt wan piştgiriyê din wan derên holê vê têkoşîniyê de ev hêrsa me jî wekû hêzekî din e quwetekî dide me. Evûqat encamê îtiraz kirin û niha doza Tahir Elçî li dadgeha îstinafê ye. Tahir Elçî weke evûqatê dozên giran ên mafê mirovan dihate naskirin û di gelek dosyeyên ku li ser Kurdan çêbûne, Tirkiyeyê li dadgehê mafê mirovan mehkûm kiribû. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.